Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqa ê gulpeyê rêş û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xweşk û birayên hêja, Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Hûn tevda bi xêra tên, ser çavare hatin, ehlen ve sehlen. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Gelê temaşevan interneta me zeîf bû. Me telefon me girt me dîsa vekir me got înşallah belkî çê bibe. Em hêvîdar in ku înşallah wê çê bibe. Şebeka vê Vodafoneê înterneta wê naxwerta. Em nizanin çawa bikin gelê temaşevana. Bila xêra we bê ku pirsê we hebin kerem kin pirsê xwe binivîsênin heta wila me çend hedîsa înşallah em ê bi bîr bênin bila xêra we bê gelê temaşevana. Gelê temaşevana Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê heft sinifê însana hene roja qiyametê di bin siha arşê Xwedê Teala de ne. Xwedê Teala wa dikê bin siha arşê xwe de ku ji siha arşê wî pê ve sih nînin. Yek jê ew îmam û serokê ku adil bê. Serokê însana mezinê wan ku edaletê bike. Kîjan îmamê ku edaletê û serok û mezinê ku edaletê bike Roja qiyametê ew dibin ser arşê Xwedê de. Îdî heskê serokê dewletê bê, heskê ê wê fabrîqê bê, heskê wê şirketê bê. Ez ji te re bêjim heskê serokê malê bê, mesela mêr ji zarokê xwe re, ji pîreka xwe re bav ê qenc bê, mesela bav mezinê malê ye. Got edaletê wayê got bin destê wî de ne, edaletê ji wa re bike. Ê edalet jî bi çi çêdibê? Bi îslamê çêdibê. Gava qanûna Allah Teala Îslam go ne hakim bê ti carî edalet çênabê. Ev yek. Belê gelê temaşevan bi xêra xwe vê hedîsê bi timamî heta dawiyê lê guhdarî bikin heft sinifa em ê bêjin. Bila xêra we bê. Heft sinifê însana hena roja qiyametê xwe Teala wa dikê bin ser arşê xwe de. Yek jê îmamê go adil bê, edaletê bikê. Yanî yonetim bi qanûnê îslamê bê. Wata ku yonetim ne bi qanûna îslamê bê, ew ti carî edalet çênabê. Îro çima di dinyayê de, dewletê dinyayê de edalet nîna? Lewra qanûna Xwedê, anayasa Allah Teala, Quran, îslam ne hakim a. Qanûnê Ewropayê, layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm biwa hakim. Ya diduwa ew xortê ku di nav îbadetê Xwedê de mezin bûbê. Yanî xortaniya xwe di îbadet û teslîmiyeta Allah Teala de derbas kiribê. Xortaniya xwe ne di li ber muzîkê, li ber futbolê û hema di sinav û mekteba û qedr û filan û îş û karê dinyayê de û li ber muzîkê û li ser Facebookê û li ser oyîna û PUBG û TikTokê zemanê xwe, xortaniya xwe Ne bi futbolê û muzîkê û sanatçî û şerqîcî û dizî fîlîmiya û tiyatro û muzîk û filan ne bi wa derbas kiribê. Xortaniya xwe di naskirina Allah Teala de û îbadet û teslîmiyeta ji Allah Teala re zemanê xwe derbas kiribê. Ev di do. Yê sisiya ew zilamê ku qelbê wî girêdayê mizgefta ve bê. Kesê ku qelbê wî girêdayê mizgefta ve bê. Gelê temaşevanan misada we hebê telefonek ji min re hat wê pirsa wan hebin ez ê bersiv bidim. Belê kerem ka. Merheba ser çavan e wisan e. Baş Xwedê ji we razî hûn çawan in baş. Tişnavê kerem ka ez di weşana zindî de ma wa niha li te guhdarî dikim ez di weşana zindî de me kerem ka. Belê. Ha. Wellahî ser xêrê bê xwe teala bi xêr bigerênê lê wellahî ez mana xewnan nizanim. Yani ez ji xewna fahm nakim tiştekî dîbana ser çavara lê wellahî ez mana xewnan nizanim. Êdî xwe teala bi xêr bigerênê bi xweşî bigerênê înşallah. Ê te jî. Na wela ez ji xewna fahm nakim. Erê de baş a şeva xweşî bê oxir bê ser çavan wisa. Belê. Û yek ji wan sinifê got Roja qiyametê di bin sa arşê Xwedê de ya ew zilamê ku qelbê wî her tim bi mizgefta ve girêdayî bê. Wexta ku ji mizgeftê derdikeve qelbê wî pê bê dibê ka ez ê kengî êdî vegerim. Careke dî kengî ez ê li mizgeftê vegerim. Wilo qelbê wî, hişê wî, aqilê wî li ser mizgeftê bê. Û dîsa du heb kesê ku ji bo Xwedê hej hevdû kiribin. Hejêkirina wan jî ji bo Xwedê bê. Û xeyda wa jî ji bo Xwedê bê. A vanê wilo jî di bin sarşê Xwedê de ne. Û zilamekî ku bi tenê zikrê Allah Teala kiribê çi zilam çi pîrek ferq nake. Însanekî ku hêstir ji çavê wî werin ew jî di bin sarşê Xwedê de ye. Û ew zilamê ku pîrekeke xweşik Dawa zinayê lê bike ew jî bê wela ez ji Xwedê ditirsim. Yan jî zilamî dî dawetê li pîrek bike pîrek bêje ez ez ji Xwedê ditirsim. Zilamekî xweşik û spehî dawa zinayê li pîrekekê bike ew pîrek jî bê wela ji Xwedê Teala ditirsim. Ha roja qiyametê ev ê wilo wê teklîfa zinayê red bike. Ew jî di bin searşê Xwedê de ne. Mesela gelî xorta, gelî xwişk û birayên hêja vî zemanî ev tişt zehf çêdibe. Yan di TikTokê de yan di Facebookê de hinek wê mesaja bişênin, kurik wê ji keçika re bişênin, keçik wê ji kurika re bişênin. A gava tirsa Xwedê bê welam ji Xwedê ditirsin em vay hevaltiyê pevre nakin, hêdî hêdî bal zinayê ve diçê, a wana di bin searşê Xwedê de ne. Û ew kesê ku sedeqekek dabê bi destê rastê, wilo veşartibê nehiştibê ku destê çepê pê zanibê. Arê, yanî xêra ku kir bi dizî bikê. Ha vanê wilo roja qiyametê a di bin saha erşê Xwedê de ne. Fêm bû gelî temaşevanan. Divê dayika min a nexweşa li erdê ye ka jê re dua bike, Xwedê Teala şîfayê selametiyê jê re bişênê. Gelî temaşevanan bila xêra we bê parve bikin. Vêga mizina di Îslamê de qendîl hene çawa nînin? Şeva Leyletul Qedrê şeveke pîroz e mubarek e. Şeva Mî'racê ku Pêxember aleyhîsselatu weselam Xwedê Teala wî di şeveke de ji Mekkê bire Qudsê û ji Qudsê jî bire ezmana. Ev her du şev hene. Lê şeva beraetê û ya vêga ya îro û ya çê navê ya beraetê û ya regaîbê. A vana yanî hedîsê derheqê wan de ne hedîs ne wilo sehîh in, hedîs ne zeîf in yanî dibê ku wilo jî bê û dibê ku ne wilo jî bê. Yanî ti zerareke wa tune ye û erê. Melevî hevalê hat du heb çayê ji me re şiyandin mala wî ava. Xwedê jê razî bê. Belê Xwedê Teala hevalê Suleyman gotiye ji me re dua bike Xwedê Teala alîkar be înşallah. Gelê temaşevana ka bi xêra xwe parve bikin yanî paylaşma bikin ji hevalê xwe re bişênin. Bila temaşevanê me zêde bin em hindik in em 60 hebin. Erê. Xêra xwe her yekê ji pênc hevalê xwe re bişênin û car carna telîka xwe li ekrana telefonê bidin. Gelê temaşevana bi xêra xwe parve bikin weşana me ya zindî. Venga vekirina fala bawerkirina ji wana gunehekî mezin e. Yani yê got bê ka faleke min veka ew jî pê gunehkar dibe û yê got li falê mêzênê. Tamam. Xwedê Teala çiqa kesê ku li benda zaroka bin Xwedê Teala ewladina salih bidê wana inşallah ewladina salih bin. Cana Xwedê Teala Me îmtîhane dike bi daina zaroka. Xwe Teala zaroka didê me bi zaroka me îmtîhane dike. Û cana jî nadê. Bi nedainê me îmtîhane dike. Cana Xwe Teala me bi zengîniyê îmtîhane dike, cana bi feqîriyê me îmtîhane dike. Cana bi rehetiyê, cana bi nexweşiyê. Yanî texlît texlît Xwe Teala me pê îmtîhan dike. Êdî niha îmtîhane ev e ku Xwe Teala zarok nade. Ê siba belkî îmtîhane êdî bi dana zaroka bê. Bê Xwe Teala çi da mihov mihov li ser wê razî bê û şikir bike baş e. Belê aleykum selam ji sewtê ser çavan. Ya vêga dizanê ev mesela va qendîla şeva Mi'racê û şeva Qedrê evana hene. Lê belê ya Beraetê û ya çi navê wê? Evana zeîf e yanî em ne bi temametî înkar jî dikin û ne bi temametî yanî em qebûl jî dikin. Ez ji xewna fêm nakim gelî temaşevanan. Yek dibê ma çima Xwedê ez nekirime dar ez kirime însan ya ma wê xwe Teala ji te pirsê an wê ji xwe pirsê. Rabbê alemê çi bixwaze wê Xwedê wilo kê. Mulk mulkê Allah Teala ya. Weke niha însanek di mala xwe de îro çi şî danê şîvê ya. Çi şîvê çêkê esil ew e. Xwarinê çêkê saet çenda xwarina xwe firavîna xwe şîva xwe bixwe ma ne esil ew e. Saet li çenda razên mala xwe ma ne esil tu yî. Yaw tu di mala xwe de tu ne serbest î. Qerarê mala xwe tu didê. Yek karê ji te re bêjî ma te çima filan saetê nerazayî filan saetê tu razayî. Yaw esil ez im. Ez saet çenda radizim, çenda rabim, kengî taştê bixwim, kengî firavînê bixwim, ez çi bikirim ji mala xwe re, çi bifiroşim, ma ne esil ez im. Kes karê tiştekî bêje. Nexêr. Yaw Rabbê alemê jî, Welillahî mulkus semawatî wel erzî. Mulkiyeta erd û asîmana ji Allah Teala re ye. Xwedê Teala di mulkê xwe de çi bike wê bike yanî. Tu însan î ma piştî ku tu însan çêbo tê çilo bê dar. Nexêr ev dinya. Însanê ku mir roja qiyametê carekê dî wê Xwe Teala wan sax bike, vegera vê dinyayê nîne, xilas çûn. Fêm bû? Êdî heyata ebedî ya axiretê heye, yan ebedî cennet yan ebedî cehneme heye. Avalê Yasir Xwedê ji te razî bê, rehma Xwedê nîvayê te. Ev leyîstika futbolê yanî guhan ha ji xwe re hinek însan bi topê bileyîzin aniha li vê derê li gund ne li ser qumarê ne li ser tiştekî yanî ji xwe re bileyîzin ne guneha. Lê ev taximê futbolê ê ku te dît ana taxim ne meşhûr hene di televîzyona de te dît dileyîzin û bi milyona terefdarê wan hene evane heram e guneh e ku miho wan terefdariya wa bikê ew jî li ser qumarê dileyîzin gava miho hej wa bikê û terefdariya wa bikê miho şirîkê wî gunhê wa ye. Fêm bû? Dibê ma van ateîstan derheqê wan de tu çi dibêjî? Ya ateîst ji eks û înadê pê ve tiştekî dîbare nîne. Ateîst însanek kafir in, înkara Rebbê alemê û qanûna wî dikin. Yanî ew bi xwe jî zanin ku Rebbekî vê alemê heye, alem ji ber xwe ve çênebûye. Lê belê eks û înada wan heye. Yanî ha wilo ji xwe re kirina eks û înad û keyf û zewq. Erê ma ev telefona di destê me de, ev telefon bê hostakek çêbûye. Ew programê tê de, ev programê tê de. Ji ber xwe ve çêbûne. Ev uygulemeyê ku ji Play Storeê em têne xwarê ji ber xwe ve çêbûne. Ana her ana hesabê TikTokê. Ev programa TikTokê, uygulema TikTokê ji ber xwe çêbûye. Nexêr. Ana her kesekî ji me TikTok program aniye telefona xwe de li ser navê xwe hesabek vekiriya. Yanî ji ber xwe ve Di telefona min de TikTok hat û hesabê min li ser xwe ji ber xwe li ser navê min Mala Abdullah Kurdî hesabek çêbû û şîfra wê heye di telefona min ji ber xwe çêbû nexêr. Ana telefona we hemû de herekê TikTok we aniye xwarê herekî navekî we heye ma ji ber xwe ve çêbû nexêr. Meza ew ateîst jî zanê, meza ew ateîst ji telefonekê dikirê û uygulema TikTokê tênê xwarê, WhatsAppê tênê xwarê, Facebookê tênê xwarê û li gorî xwe navekî dibê bila navê Facebooka min ev bê, şîfra wê ya ev bê, eyarê wê ev bin, profîl resmê min bila ev bê, TikToka min navê wê bila ev bê, şîfra wê bila ev bê, meza her yekî dibe qetênê. Ji ber xwe ve ev tişt çêdibin? Nexêr. Ya illa yek insanek bi destê insanekî çêdibe ne wilo. Ti qerarekê dê pîlanoke projekê ti diyê da. Ya ey ateîsto ey kafiro tu zanê ku ev programê uygulemê telefonê ev Facebook, TikTok, WhatsApp ji ber xwe ve çênebûne. Illa yek aniya çêkiriya. Ê ma êdî naxwe ev sîstema çav Got dibînê ev çav ji ber xwe ve çêbûa. Kameraya telefona te ji ber xwe ve çênebûa lê ev kamera însana nizam 500 megapîksel in ev çilo ji ber xwe çêbûa ê. Mîkrofona qulaqliqê telefonê û mîkrofona telefona te ji ber xwe çênebûya lê naxwe ev sîstema guh ev guh ji ber xwe çêbûa ey ateîsto. Ev sîstema bêhvilê ku bêhna dike oksîjenê didê û disênê ji ber xwe ve çêbûye. Ev sîstema dev, ziman, dinan ku xeber didê ji ber xwe ve çêbûye. Di nava devê me de zimanê me de tehm û zewq ti tiştekî dixwê şor bê, şîrîn bê, tehl bê, tirş bê. Mezena zimanê te wê sîstemê fêm dike ew sîstem kê daniye wir? Mîda te kê ew sîstem çêre çêkiriye? Gurçikê te, kezeba te, fatereşkê te, rûviyê te, mîda te, qelbê te, ziravê te evana ji ber xwe ve çêbûne. Nexêr. Lê ava Lê ev ateîst bêvane ji ber xwe ve çêbû. Ew ehmeq ji wî ehmeqtir kes nîne. Nexêr, yekî got mo xebera bi kesî nake. Yanî tê çima xebera pê bikî? Însanekî heqê te xwaribe here heqê xwe jê bistêne. Na na mesela gokê bi serê Hezretî Huseyn Hesen nexê tiştekî wilo nîne ne ji bo wilo eleqa me ji bê nîne ev sîpor hûn ji xwe re sîporê bikin topê bilîzin ne gunha lê got hûn ser qumarê bilîzin weke niha va futbol taximê meşhûr ê mezin ha ew jî ji bo qumarê heram e guneha û tê de perekî mezin dileyîzê. Gelê temaşevan bi xêra xwe parve bikin ji hevalê xwe re bişînin. Fêm nekin mesela mala û genim û bi deyn di qat difiroşin mana vê çi yanî? Ya wana te te genim kirî ya çima tu behsa mala dikî yanî ma mala tenê genimê wan heye. Ê? Yanî çawa tu malê xwe bi deyn bidê mesela ana ez ê bi kêlokekê kêlwa genim bi milyonekê bikirim kêlwa genim bi milyonekê pêşin bi milyonekê ya ez ê bidime te heta havînî kêlo bi 6 milyona. Ma di vir de tu guneh nîna. Belê Bitcoin haram e guneh e. Ev sinetkirina zaroka ferz e yanî ji kurika re ferz e. Erê navê wê sunet ne gumane yanî dikarê bikê dikarê nekê. Yanî ji xwe em navê wê dibê sunet. Sunet yanî mana rêç, şop, şopa pêxembera ye. Yanî sunet mana şop. Yanî ferz e ev sunetkirina lawîna ya kurika ferz e. Heta di îslamê de keçik jî têne sunetkirin lê ya wa ne ferz e. Ji zilama re ferz e lê ji keçika re sunet e yanî. Zeynep gotiye çima bersiva me nadê bersiva te te çi pirsî ez pirsa te nabînim. Lê temaşevan qusirê nemêzin yanî can hinek pirsê we ez nabînim. Heta ez yekê bersiv didim di hedî tên. Belê heval İsmail Qasxo herama. Belê hevalekî evan hevalê ku ji me re diyarî şandin mala wan ava. Gelê temaşevan bi xêra xwe Bi xêra xwe wilo teliya xwe car carna li ekrana telefonê bidin bila temaşevanê me zêde bibin. Wim ho wilo dikê dibê ev emojî falan têne serê û dikeve keşfetê de. Temaşevanê me hindik in ha. Nizam çima ya. Ana herin wayê ku bêedebî, bêheyayî ya weşana zindî çêdikin canî yayînê wa wa pîrekê rût û tazî wa zilamê bêedeb û bêheya 2000 3000 însan wa temaşe dikin. Ya dibe bêhna min a teng e xwe zeyne ma çima tu bêhna xwe teng dike ya? Erê wele guneha got tu bêhna xwe teng bike wî dî tu xebera dibe wele îdî bêhna min a teng ez ê xebera bikim gotinê nexweş bêje wele guneha yanî. Ma êdî bêhna xwe teng dike lanetê şeytan bêhna. Bêhna xwe teng neke. Go bênata teng bû raja Quranê bixwîne, destmêjekê bigire û du rik'et sunet bike. Na na destê te de ye. Bêhna xwe teng neke. Lanetê şeytan bêne. Gava tu bêhna te teng bûbê la hewla ve la quwwete illa billahil aliyyil azîm. Ya ev borsa mana wê çi yanî borsa çi ye? Ya wana zêrê te, dolarê te, ûrwê te destê te de bin. Tu hineka gah tu gir dikê, gah tu hûr dikê ew ne guneh a. Lê dibê bila perê min di hesabê şirketekê de bin, ê banqê de bin, ha ew ya kêr naye ew guneh a. Xweda ji we razî bî. Ê rast a heval û ê rast a ez hinek pirsa dixwînim hineka naxwînim yê ku werê ez hemûa jî ez ez bigihim ez ê hemûa jî ez bigihim ez ê hemûa jî bixwînim lê ez her ya ku min xwend ez ne mecbûr im bersivê bidim ez ê hemûa bixwînim Ya ku ez bixwazim ez ê bersivê bidim ya ku nexwazim bersiv nadim yanî heval. Hevalê zinar û gotiye ma tu ji TikTokê pera distênê an ne? Yaw heval çiqas ket min canlı yayînê de. Were li min temaşe bike, teqîbatên min bike, ekran görüntüsiya min qeyd ke. Li wê dirê çiqa hediye ji min re hatin tê bibînî. Yan jî gava canlı yayîn xilas bû, ha niha canlı yayînê ez bigirim li cem we xuya dike. Min çiqa hediye standim ji xwe li cem we xuya dike yanî. Ava hûn ê dibînin. Em 60 hebin li wê dirê. Wayê dinê 2000, 3000, 4000 li wa guhdarî dikin. Û hemû wilo ser hev, ser hev, ser hev weke baranê. Ev hediye ji wan re dibarin. Xwedê ji te razî. Hûn behsa wan nakin, hûn behsa vêya dikin. Em li vê dê ne ji bo hediya em waza dikin, em ji bo Xwedê dikin. Heval. Yanî niyeta me wilo êdî hûn dibê qey her kes weke me ye. Hevalê Mûsa Erê. Ji Wanê aleykum selam ser çava. Vega di İslamê de sunnetkirina kurika farza waciba lê ya keçika sunneta ne farza. Li vî welatê me hatiye terkirin zû de hatiye terkirin. Dîsa li gelek welata heye ev adet ev dewam dike lê li welatê me hatiye terkirin. Fêm bû? Yani bila wilo ji me re xerîb newê. Ya pirsa bikin. Hinek ji we pirsê keleva jî pûç û beredayî hûn dikin. 100 carî eynî tiştî hûn dinivîsin. Ê deka tiştekî tiştekî baş ya ez ne girêdayê bi ti terîqetê be ma. Ti cemaet, partî, örgüt, dernek, weqif, dewlet, partî, örgüt bi yekê ve jî ne girêdayî ma. Wextê ku ez bi hineka ve girêdayî bim, mesela ez bi dewletê ve girêdayî bim, ez memûrê dewletê bim, ez yê diyanetê bim, ez melayê resmî bim, ez mecbûr im gorî hesabê wê biştexilim. Hineka ayeta bêjim, hineka nebêjim. Ê çê nabe wilo. Ez terefdarê partiyekê bim, ê li gorî hesabê wê partiyê ez mecbûr im biştexilim. Ayetina ez ê bêjim li gorî hesabê wê, ayetê ku ne li hesabê wê bê ez nabêjim. Ê çê nabe? Tu mecbûrî ayetê Xwe Teala hemû wa bêjî. Ez yê cemaetekê bim, yê partiyekê bim, yê örgütekê bim, ê tu mecbûrî li gorî hesabê wa biştexilî. Ayet û hedîsê ku ne li hesabê wa bê tu bêjê wê bixeydin. Ê ji bo ku nexeydin tu mecbûrî bihesênê veşêrê, bifiroşê. Ê çênabê. Divê ku em memûrê Allah Teala bin, em ebdê Xwedê ne, yanî koleyê Xwedê ne, Allah Teala ne. Bê Xwedê Teala çi ji me re gotiye di Quranê de û Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam di hedîsa de çi gotiye mecbûr in wan bêjin. Erê, erê. Ji kerboran ser çavan wesane. Ya hevalê alan em mesela min fêm nekiriya mesela hoxiya hoxî çina tu behsa horiya dikê gelo horî ne ne hoxî hoxî hevalê alan Allah'ım alan behsa nizam rast nenivîsandiya. Ya ne lazim e hemû tişt di Qur'anê de derbas bûbê. İslam ne Qur'an tenê ye. Qur'an û sünnet her du bi hev re. Ma tişta ku di Qur'anê de nebe êdî em divê ku em bawer nekin. Di Qur'anê de tişt ne nabêje hedîsê pêxember de dibêje aleyhissalatu vesselam. Tu nikarê hedîsa înkar bikê. Hedîsa ku hedîs be yanî pêxember gotibe tu mecbûrî wê jî weke ayetê tu qebûl bikê bawer bikê. Bingehê İslamê, qaynaxê İslamê di ne Qur'an û sünnet. Hedîs. Yanî ya ku pêxember gotiye mecbûr in qebûl bikin. Ya ku pêxember negotibê, ser navê wî hatibê gotin me ne tijê de. Em ê wê bavêjine çopê. Lê ya ku pêxember gotî tu mecbûr î qebûl bikî. Gotina pêxember ku em qebûl nekin ew hingî em îslamê mana ku em qebûl nakin. Însanê ku sunnetê, sunneta ku pêxember gotibê, hedîsê pêxember ku qebûl neke ew Quranê jî red û înkar dike. İslam bê Quran û bê sünnet çênabê. Çênabê em pêxember em bê wala tu tiştek negotiye ji xeynî Quranê pê ve. Wilo nîna. Bi qasî Quranê wehyeke dî jî ji pêxember re hatiye. Jê re tê gotin wehya ku nehatiye xwendin bi ser zimanê Cebraîl. Wehya ku hatiye xwendin Quran e û wehya ku nehatiye xwendin ku êdî sunnet yanî hedîs yan di xewnê de wehî jê re hatiye yan Xwedê wekî dî avête ser qelbê wî. Êdî niha derketina em ji Quranê tenê qebûl dikin wa tişê dî qebûl nakin. Virra dikin. Însanê ku wilo bêje ku bes Quranê tenê qebûl dikim ew virratiye Quranê jî qebûl nake. Lewra ew Quran berê wî dê hedîsa. E ka tu bes Quranê bawer dikim? Quran berê te dê hedîsê. Te çima naxwe te hedîsê qebûl nake? Aydê profesor nin derketine ser îlahiyata televîzyona derdikevin û wa pîrekê spîkerê singa wa heta vê dê rot û tazî û ketina qarşê wa da û êdî Zimandirêjayiya Buxarî dikin, Muslim dikin, Tirmizî, Îbnû Maca, Îmamê Şafî, Îmamê Henîfî, Malikî, Henbelî dev tavêjine wa. Yaw tişta ku Îmamê Şafî xwendin û tehsîlata ku ji Quran û hedîsê di şevekê de derxistiye, tu nikarî deh sala de 20 sala de tu derxê. Ew profesor, ew îlahiyatçî diçe wê pîreka makyaj, rot û tazî, mînî etek di programa a Haberturkê, CNMê de, NTVyê de va qenalê televîzyonê de der tê, TV8 nizam çif, nizam çîk. Ew pîrekê heta vê de rot û tazî, mînî etek, paqê wan li derve û profesor îlahiyatçî têne wê dirê îslamê dibêjin. Dibê em Buxarî qebûl nakin, em Muslim qebûl nakin. Yaw tu kî tu behsa Buxarî Muslim dikî? Belê PUBG tiştekî guneh e ya çawa hûn wî zemanê bi qîmet ku Allah Teala daye we hûn wî zemanî. di PUBG'ê de derbas dikin? Ma Xwedê Teala tu çê kiriye ji bo ku tu zemanê xwe di PUBG'ê derbas bikî. Ê Mesela ez ê ornekê bidim heta. Ana tu li çolekê bî. Tu li çolekê yî. Tu ji bajêr û gunda dûr î. Tu li çolekê yî, birekê ve diçe tu li çolekê yî. Telefona te tije şarj e. Şarja telefona te 100% û tu li wê çolê mayî. Tiştek nîne. Tu rabê li wê çolê, tu bê ez ê bi telefonê de li PUBG leyîzim. Şarja telefona te hemû naçê. Piştre şarja te xilas tê çi bikê? Mesela ew şarja telefonê hemû te bi wê PUBG derbas kir. Ê di wê çolê de êdî tu karê êdî li hineka bigerê şarja telefonê jî xilas. Tê çawa bigerê li hineka ez filan deverê me, filan îhtiyaciyê min heye, filan tişt marekî bi te veda te qeza kir tê çilo bakê xelkê. Mesela tu li wê çolê Te zemanê xwe deh deqa de, te saetek te PUBG leyîstî şarja telefona te sifir. Xilas. Tê çi bikê îdî? Divê got tu şarja telefona xwe di tiştê pûç de. Heta hinek li te bigerin tê bê heyra bes e bes e dirêj nekin. Em zêde ştegaliyê dirêj nakin deqena şarja telefona min hindik maye belkî acîl ji min re dirûmek çêbibê lazim bike ne wilo. Haydî bê çawa di wê çolê de ew şarja telefonê bi qîmet a. Êdî ev emrê ku Xwedê Teala, zemanê ku Xwedê Teala di dinyayê de daye me 40 sal, 50 sal, 70 sal, 80 sal Xwedê Teala ev zeman, ev kredî, ev zemanê ha nedaye te got li ber dîzî filîmî ya, li ber maçê, li ber sîporê, li ber muzîkê, li ber oyîna, li ber PUBG ya tu derbas bikî. Ev zeman bi qîmet a. Tê 40 salê xwe, 50 salê xwe Tê di tiştê pûç û heram û û PUBG û leyîstik û dîzî fîlîmî tê derbas kî û gava tu mirî. Ka êdî te xêr ji xwe re nekirin, te îbadetê xwe nekir, te dînê xwe nas nekir, te Qur'ana xwe Teala te fêm nekir, Rebbê alemê ji te re bêje ey ebdê min, min 40 salî tu li dinyayê hiştî, ka te ji bo min çi kir? Wele ya Rebî firseta min nebû, ev PUBG'ê dileyîstim min firset nedît ez Qur'ana te bixwînim, dînê te nas bikim û ji te re taat û îbadet bikim. Tê wilo mazereta xwe bêjê. Ê, wê mazereta te qebûl bibe. Xwe Teala 40 sal emir, ha niha tu mirî, mesela. Ev ê ku niha wilo dibêje, dibê ez PUBG dileyîzim, niha tu çend salî, ez ê bê bila tu 40 salî bê, sih salî bê. Ha niha tu mirî. Ev sih salê te ne li dinyayê tu mirî. Tu çend saeta li ber dîzî filîm te derbas kir? Sed saet. Te çend saet li ber PUBG derbas kir? Sed saet. Te çend saetê xwe te li civata û tiştê beredayî û li ber televîzyonê û li ber muzîkê û li ber maçê te derbas kir? Welhasil ji xwe nîvî emrê te di xewê de derbas bû, te firset nedît ku tu dînê Allah Teala, Quran û hedîsê nas bikê. Te êdî çi cewaba xwe bidê li cem Xwedê Teala? Ê bi PUBG zemanê xwe derbas nekin. Ev zemanî bi qîmet a. Zeman bi qîmet a. Ez ji gundê Xelîla me. Tamam. Gelê temaşevana. Gelê temaşevana bi xêra bi xêra xwe par bi bikin. Javanê xwe re bişênin. Belê gelê temaşe.